Rewşa Mesîhiya tu li vêrê çawa dibînî? Rewşa Mesîhiya wekû dibema te nûkayê baş e bes tu zanî mişkile çi ye? Mişkile ew e nûka hecra me gelek me heye yanî mirovet me hemî derkevin. Li ber çi derkevin? Ne li qesete êmaniyê nîne. Mesela nûka em bêjin mesela mintaqa şîmalê xaseten li Kurdistanê êminiyetî heye bes tu zanî gencan e gencî hemî xarîcê kuliyê ne. Ew hemî betal in nûka. Mesela misteqbel nîne ew çi bikin? Wezîfe nîne, teîn nîne. Piştî hingî teîn nîne mesela şerîket jî nîne ku şol ke naw de. Heger şerîket heba mesela hindek şerîket ê heyî têne here şerîketê te tîcarî ne, li xericî ne. Amile li gel xwe tînin li here. Bo çi amile de înên gel xwe? Bo çi amil nabin yetmel şerîkê şol ken. Wê carê ber hindê tu zanî misteqbelê nabînin îqtîsadîyen fa derkevin çina xericî rasî. Elaqatê tewe digel Mesîhiyê dibijîn Iraqê, Bexda, Mîsil, Cinûbê Iraqê çawa ye? Elaqatê mal gel Mesîhiyet Iraqê hemî baş e bes tu zanî li Iraqê hemî yanî teqrîben nûka wekû mintaqa şîmalê Kurdistanê nînin. Hemiyê derkeftin piştî hingî ku DAIŞ derkeftin, DAIŞ erhabî kir. Çi kir? Hemî kenîse herifandin û îxtîtafê bû û derqûlê Mesîhê bûn û hicre berhinde û kuştinê metrana qeşa meselen Mesîhî berhinde derkeftin hatine mintaqa şîmalê û li herê jî wekî bê mete hendekî mayên li herê hendekê derkeftîn çûn mirovê tûl wêrên bûn xaricî gote wan werin derkeftin derkeftîne.